Doktor Bekir Tank, Doğru Haber. Dijminantiya li dijî Îslamê. Ev nivîsa me ya vê heftê jî di derbarê halê Ewropayê de ye. Li Ewropayê ev zemanekî dirêj e ku li dijî Îslamê dijminantî û bi sergirtinên bi kontrol tê kirin. Vê yekê bi şîdet tê kirin. Kesên vî karî dikin ya Yahûdî yan jî Xiristiyan in. Mesela heger ên ku êrîş dikin Yahûdî bin yan jî Xiristiyan ferq nake. Êrîşa ku hatiye kirin li ser tu dîn yan jî mensûbê dînan nayê rojevê. Lê belê heger êrîşker Misliman bin, weka hûn jî zanin kelîmeyên ku tên bikaranîn jî gelekî cuda dibin. Tê bîra we, di sala 2011 de li Norveçê kesekî Xiristiyan 69 însanên masûm qetil kiribû. Dîsa kesekî Xiristiyan di sala 2019 de li Zelandaya Nû 51 însanên masûm qetil kiribû û li Filistînê Siyonîstên îşxalker ên Yehûdî her roj bi dehan zarokan qetil dike. Lê belê van bûyerana tu carî weka terora Yehûdiyan, terora Xiristiyanan nehatiye xeberkirin û neket rojevê. Lê belê heger kesekî xwe wek Misliman eşkere kiribe û êrîşên bi vî rengî kiribe, ew qîm dike. Gelo ev zimanê nefretê û dijminantiyê kî bi kar tîne? Helbet bi piranî siyasetmedar û medya. Ji ber ku di vê mijarê de bi hevdu re mutabiq in ku vî zimanî bi kar tînin. Piştî fikra dînê Îslamê dînê şîdetê ye û Misliman jî tev terorîst in dixe nava civakê û gelan, kar û emelên temel, girtin û xesibkirina heq û mafên wan e. Mesela, mudavimekî camiyê rabe beşdarî êrîşekê bibe hew tenê ceza nadin wî. Qîma xwe bi camiya ku diçûyê jî nayîne. Hinek kesan jî dixin nava bûyerê û ceza didin gelek Mislimanan û bi vî şeklî Mislimanan hedef digirin. Ewropa her çiqas vê yekê wek tirsa ji Îslamê bi nav bike jî, lê belê li gor me ev ji tirsê jî mezintir e û ne hew tenê tirs e. Helbet tiştên ku Ewropa, medya û siyasetmedar dikin xelet û şaş e. Ev tiştekî gelek ne baş e û hewce li dijî vê yekê tewr û tevgerên net û zelal bê nîşandayîn. Pirsgirêka Mislimanan jî ji vê yekê mezintir e û çavkaniya van pirsgirêkana jî ew bi xwe nin. Mesela, hewceye têkiliyên di navbera Mislimanan de bê gotûbêjkirin. Zimanê me nagere ku em bêjin, lê belê têkiliyên Mislimanan bi hevdu re ne wek Mislimantiyê ye. Weka Quran dibêje, hewceye Misliman weka tûleyên dîwarekî bi hevdu re girêdayî bin. Yekbûyîneka me ya zahîrî heye, komele, camî û cihên me yên kar gelekî zêde nin. Di her rûpelên heyatê de jî em henin, lê belê ev jî rastiyek e. Ji ber vî halê me wê pêşeroja me ya baş jî tune be. Saziyên me yên ku siberoja me ronkayî bike tune ye. Lewra hinek xaric gelek ji me ne zelal in û ne eşkere nin. Ji vê yekê xerabtir jî em hemû van tiştan baş zanin û digel vê yekê em nakevin binê bar û wiha berdewam dikin. Hewcê em tewr û tevgerên xwe eşkere bikin û wek Mislimantiyê bijîn û vê yekê bidin nîşandan.